ڕەجەب تەیب ئەردۆغان، سەرۆکی تورکیا لە چاوپێکەوتنێکدا ڕایگەیاند، تا کۆتایی ئەمساڵ سەردانی دیمەشق دەکا. ئەردۆغان هەروەها باسی لە کوردەکانی ڕۆژاواش کرد و وتی ئەوانیش سوود لە پرۆسەی ئاشتی وەردەگرن. بۆ زانیاری زیاتر پەیامنێر ئەیوب دیمێرمان لەگەڵە لە ئەستەنبوڵەوە. ئەیوب، ئەم لێدوانەی ئەردۆغان لە تورکیا چۆن هەڵسەنگاندنی بۆ دەکرێت و چۆن لێی دەڕوانن؟ Wefra rastî ew hevpeyvîn ji bo El Cezîre Erdogan dabû. Dikarim bêjim ku piştî wî jî li Tirkiyê gelek li ser vî nîqaş hatin kirin. Çi got, çi dibêje di vê derê de? Li ser Kurdan zêdetir hin tiştan derdixîne pêş. Dibêje ku em ê li Kurdên ku herêmê ne, behs mexseda wî Rojhilata Navîn e, em ê têkiliyê xwe bi wan re xurt bikin û hevkariya wan jî bikin. Di hêla din de jî dîsa li ser Sûriyê jî disekine, dibêje ku di rewşeka aramî û aştiyê de Kurd wê para xwe bigirin. Yanî ev gotinên Erdogan rastî gelek girîng in. Xeyrî vana jî hîn behsan tiştên din jî kir. Yanî li ser Yekîtiya Ewropa û Tirkiyê dîsa peymana Mekke û Erebistanê ev 35an kir. Lê dikarim bêjim ku li Tirkiyê herî zêde tiştê ku bal kişand gotinê Erdogan li ser Kurdan bû. Me ev yek li gel Kurdan jî qise kir. Yanî hin siyasetmedar pisporê Kurdan me yanî ew dibêjin ku gotinên Erdogan belê girîng e lê lazim e ku Erdogan para Kurdan çi ye vana dîtbar nîşan bide. Di aliyê din de jî demên din de jî gotibûn lê gav nehatin avêtin ê herî girîng ew e ku were cîbicîkirin. Baş e Eyûb, yanî Tirkiye çend rojan berê Sîpan Hemo ku niha cîgirê Wezîrê Berevaniyê Sûriyê ye ji lîsta terorê derxist. Gelo ew jî di çarçoweya van axaftinên niha yên Erdogan de ye yan jî tiştekî din heye? Salên rastî bivê nevê minov nikare ji hevûdinê qut bike lê ew her du ji hevûdinê hinekê jî cuda ne lê dîsa jî bi hev va girêdanî girêdayî ye. Ji bo ku Sîpan Hemo di lîsta terorîstiyê ya Tirkiyê de bû û Wezareta Der ya Tirkiyê jî 20 mîlyon ji bo wî veqetandibû her kî ewî bîne wê xelat bide. Îro em dibînin ku yanî ji ew lîsta terorîstiyê de derketin. Di vî warî de jî hin nêrîn hene dibêjin ku êdî Tirkiye yanî li gel Sûriyê wê pêwendiyê xwe zêde bike. Sîpan Hemo jî di Wezareta Bergiriyê de ye. Dibe ku rojên pêşiya me de ew jî bê van derana lazim e ji terorîstiyê lîsta terorîstiyê derxînin. Yanî Tirkiye karê xwe asantir bike. Yanî ev gotin jî heye lê bivê nevê li ser Sûriyeyê li gel Kurdan jî ev gotinên Erdogan tevayî wexta ku em bidin ber çav yanî girêdanek mirov dikare bêje ku heye. Baş e Eyûb pirseke din ez dixwazim bikim. Gelo ti navên din hene ku li medyaya Tirkiyê de behs bike di demên pêş de ez nizanim yanî kesekî wek Mezlûm Ebdî ji lîsta terorê ku Tirkiyê gelek ji wan xistine lîsta terorê derxin, di demên pêş de karibin serdana Tirkiyê bikin. Tiştekî wiha di nav medyaya Tirkî de tê qalkirin? Rastî medya Tirkiyê piştî ku Sipan Hemo ji lîsta terorîstî hate derxistin, rexne zêdetir li ser desthilatiyê kirin, lê desthilatî di vî warî de dixwaze ku pêwendiyên xwe li ser Sûriyê û Kurdên li Sûriyê hinekê xurt bike. Yanî ev tiştane em dikarin bêjin ku nav medya Tirkiyê de heye. Lê kesên ku di lîsta terorîstiyê de cî digirin ji bo wan em bêjin kî bibe çi bibe heya niha tiştekî wisa vebir an jî diyar dernexistine pêş. Lê rengekî wisa em dikarin bêjin ku hêdî hêdî derdikeve holê. Belê Eyûb Demîr peyamnêrê me li Stenbolê spas ji bo van zanyariyên te.